Di şerê Mosilê de gelek xêzanan karesat û derdeserî hatine serê wan, ezîzên xwe ji dest dan û zarok mane bê dayik û bab. Her wesa gelek bûne xudan pêdawîstiyên taybet. Evê jinê bi rondkêdgirî çîroka xwe bo Dengê Emrîka vediguhast û digot, Di şerê Mosilê de du keç û kurekê genc min ji dest dayne û Zêdebarî bavê wan li ber çavên min hatiye kuştin. Bi tinê noke deyka delalê ye ewa destê wê hatiye lêvekirin û deyka ewê zarokê ye ewa heft gule bi leşê wê keftîn û bi dehan saçmên moşeka. Zikra Ehmed dibêjît çi caran dîmenên mirina hevjînê min û her sê zaroyên min li ber çavên min naçin. Saeba şifitim gidemî. Gelek ya bi zehmet e. Min li ber çavê xwe dît. Ekser ez rabûme ve, cil û bergên min hatibûne sotin ji ber bûrdûmanê. Min li zarokên xwe nêrî, ekser min xar da ser cadê. Her min xar da û ez keftim. Xîn ji serê min hat heta ber pêt min. Min li kurê xwe nêrî, gote min dayikê min nevêt ez bimirim. Dadê, min nevêt ez bimirim. Lingê wî heta navtenga wî hatibû jêvekirin. Her digot, Dadê min nevêt ez bimirim. Lingê wî yê jêvekirî bû, keftibû layê dî. Her wisa xîşka wî ketibû ser devê xwe. Gelek ya bi zehmet e kesek zarokên xwe wisa bibînît û li ber çavên mirovî bihêne kuştin. Delal dibêjît ew demê ez hatîme birîndarkirin, çekdarên DAIŞ êkser ez veguhastime nexweşxanê. Û birîneka sivik li ser destê min bû, belê laşê min gelek saçme vê kef bûn û ewan bêy ku pisyara min biken destê min lê vekir. Laşê min hemî saçme bûn û me çareseriya xwe li nexweşxana Cumhurî kir û DAIŞ li wê nexweşxanê bû. Di rastî de pêdivî bû destê min neête birîn, belê DAIŞ'a ew birî, ji ber ku wî demî babê min yê sax bû û şeredev digel wan kir û gote wan, Ez neyê razî me destê kiça min bibirin, belê wan ji kerba de destê min birî. Jêderê jiyana evê xêzanê tenê li ser harîkariyên xelkî ye û rêkxirawên xêrxwaz e, ji ber ku heta nûke moçê şehîdan bo derneçûye û moçê xudan pêdawîstiyên taybet Bo evan herdu keça nehatiye xerckirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.